Perey ji aliyê Wezareta Darayî ve dest pê kirine. Em ê vê pirsê zêdetir gotûbêj bikin li gel Rêvebera Planê li Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Av Rêzdar Doktore Zêde Mihemed. Tu bi xêr hatî Doktore. Spas bo amadebûna we. Ya pêş çavê cutyaran li ser ew e Iraq dê çend genmê me ev sala wergirîtin. Gotûbêj hene di navbera her du aliyan de. Gotûbêjên we niha di çi qonax de ne? Seredanek heye, ew tên, hûn diçin. Belê, teb'en ev e planê me yê salane ne ku em salane xwe berhev dikin wekî plana kiştûkalî û bi taybetî ya babetê genim. Li ber hindê ku babetekê ciyawaz e û plana berhemê genimî bi tenê em rewaneyê Iraqê dikin. Li ber ew sebebê cenabê we amaje pê de ku li Iraqê budceyekê xas bo kirîneva berhemê genimê cûtyarê temê Iraqê bi herêmê ji ve tête terxan kirdin. Ev salî ji wekî salê di pêştir dişên bibên em me wekî Wezareta Kiştûkal û Serçavê di avê di herêmê planeka zor tukmeya darişti. Bi piştbestin bi rûpêwiyê satelaytî bi teknolojiya serdem ku her stafê di zanîngehê di Herêma Kurdistanê bi taybetî Zankoya Selahedîn stafekê akademî rûpêwiya satelaytî me encam day Li ber me demekê kêm pêwîst bû û parekê kêmtirî jî pêwîst bû bo vê rûpêwiyê. Bes teqeniyeka Rûpêwî bû wê çend ka min zanî me çend germ Belê, rûberê da çandrayê germ berhemê germ û col Herêma Kurdistanê bi taybet bo sala 2024 bo hindê ku me amareka deqîq hebîtin. Ev amare jî yanî li du layan ve sûdê bo herêmê dike. Yanî yek em wekî herêm bizanîn ku me çend Rûberê çênrayê germî heye, duwem berhemê me dê çend hebî û î babeta giringtirî şev e ku em wekî çîndge lijna 57 a Bexdayê ku lijna îqrar xite zirahî ya herêmê ye. Wextê em danistanê dikin me yanî bi şêwekê zanistî me vi babetê yeklayî kiribî te ve ku belê bilfeil herêmê hinde rûberê çênrawî yê germiyê heye. Îca ew di îtîrafê dê pê ketin heceta digirîtin bê belkî em bêjin hinde rûber me yê heye. Belê. Ew çend rûberî hing denê me ev hindeyê hey û tê pêşbînî hinde germ ji wî rûberî bête bête berhem anîn dê wergirîtin bi vê encama wê lêkolîna we bîtin? Belê xwer bi xwe Iraq ba bijîn salane bi xwe xiteka zirahiya hey ew biryarê den bo nimûne ev sale Iraqê bi xwe heta 5 milyon û nîv donimê zewiyê çênra li plana xwe kiştûkalî danre. Bes me yanî mana hindê nageyne Iraqê bi tenê 5 milyon û nîv donim zewiyê di kiştûkaliyê de heye. Me wekî herêmê rûberê kiştûkalî me zorê heye. Belê ew me wekî plana xwe ya pêşniyarkirî ku heyva 11 me rewanê Bexdakê de me 3 milyon û 500 hezar donim yê hinardî. Bes ew piştî ku ya çênraya fi'lî ku piştî vê rûpêwiya satelaytî bû me derkevt ku nêzîkî 3 milyon donim me rûberê çênrawiyê genmiyê heye. Ev e plana kiştûkalê pêşniyar kira bes ferqe dige çênrawa fe'lî ku me çend heye. Iraqê biryar da ku genmê cûtyarê di hemî Iraqê ev ê daxilê xite daxilê plana kiştûkalî û ya xaric plana kiştûkalî bû ev sal hemî werbigirî bes rêja wê nabîn 6 milyon tana zêdetir bîtin. Ev babete eger em bên behsê wê hindê bikin ka aya ve pirsyarê zor têne kirinê ka cûtyarê herêmê tê digirî te ve yan nagirî te ve yanî babet pîçek em dişîn bêjin ya aloz e. Dêminî te ser hindê ku aya Iraq piştî ku me rûpêya satelaytî bo ev sala encam day piştî hindê ku me amar û deqîqê di rûberê çênrawê germê herêmê Birde ber destê wan ti kombûnê di xwe de yê ti heyva de hatî. Aya ew dê çi biryar den? Wekî salê çoyî dê bo me rêjeka genmî diyarî ken yanî hemî dê wergirin. Eger bê to hemî werbigirin ev babetê daxil û xaric xwe te dê cûtyarê di herêmê girî te be. Bes li ber hindê ku me plana pêşniyarkiriya me 3 milyon û 500 hezar donim be. Li çênrawa fe'liya me nêzîkî sê milyon donimê em dişên bên me xaric xite ziraî niye. Yanî pêştir me diraseta xwe ya kirdi beroberê di giştê di kiştûkaliyê di me li parêzgah û îdare yanî tewequha kirdi me vi hinde Hemiya planê de. Hemiya di planê de hey belê. Yanî babetê daxil û xaricî planê vi babetê yanî hindek ca li dev xelkî rûn niye ka mesele çi ye. Plana pêşniyarkirayî ciya ciya ye dige ewa ku tête tewequh kirin. Pêşniyarkiraya me zêdetir bûye ewa me hinar di ku li ya çênda we fe'lê. Baş e. Doktora, hing pêşbîn dikin hingî ev yek la bibî di navbera we û Bexda de? Ku dê çendê wergirî, dê bi çendê wergirîtin? Teb'en kombûnê di par yê di sala 2023 yê ku yanî baranbarîn her baş bûyne. Bi rastî dilxweşker bûn. Ew jî piştî hingî ku me. Heftiya ku Iraqê biryar da ku genmê herêmê li heyva nîhayeta heyva 5 yanî saylo vekirdin û genmê werbigirin em hêşta danistan da bûn diger hikûmeta Iraqê ka dê çend genmê herêmê wergirin. Ew bû yekem car biryar dira ku 375 bes bi rastî yanî bi hewl û koşişê cenabê serokê hikûmetê bû yekemîn car piştî sala 2017 Iraqê yanî ev berbeste şikand û rêja wergirtina genmê herêmê kirde 500 hezar. Ew jî yanî rastî me hem cenabê serokê hikûmetê hem me wekî wezareta kiştûkal hewlê cidî me dan bû hindê ku yanî mafê cîtyarê herêmê bigerîne. Ez xwe yanî wekî berêvebera giştî ya plan dana yanî wekî bê bi erînî berê xwe deme vê babetê. Em hemî hewlê xwe dêden ku ev sale yanî hemî genmê cîtyarê herêmê bête wergirtin. Bes eger em negeştîne wê îtîfaqê rêja me li 500 hezar zêdetir e. Yanî em Zêdetirî par jî. Belê, belê. Di vê wextê wiha de behsî genmê derve jî tê kirin doktore. Bû vê çi hatiye kirin? Behsa derve derve bo Iraqê ku biçîtin. Bû derve hemû salê hikûmeta Iraqê biryarekê derdide ku li werzê ve bazarkirina genm heme pêwîst e hawirdekirdinê genm li derveyê welatî bête ragirtin Herêma Kurdistanê şewe. Teb'an em wekî herêm salane vê biryarê pabendîn pêş ew ku nûsrawê wan bêtin. Nûke Wezareta Bazirganî kitabeke kiribû Wezareta Kiştûkal û Encûmenê Wezîran û Hikûmeta Herêmê re'ya me divêtin aya em hawirdekirdinê genm rabigrîn. Çunke me çend cor genmê te heye. Genmê hey bo ardî bi kar tê, genmê hey bo elefê heywanî bi kar têtin yanî bo berhemê Me heme pêwîstî pê hebîtin û nîne. Belê, nûke hawirdekirina genim li hemê Iraqê bi Herêma Kurdistanê şeve memnû e heta kotayî hatina werza bi bazarkirdinê genim. Baş e doktore, sebaret bi nirxan, ton bi 850 hezarî wergirtiye pêştir dibêje zortirîn nirx e li ser asta cîhanê. Belê. Guhertinek bi ser de tê yan hîç dûzî ye? Hevxwe 850 hezar e, bels li vi parê du li seda parê bi neto wekî handanek bo kişt bo cûtiyara tê tef wergirtin. Yanî em dişên bijîn dê çî bo 830 hezar dînar e. Ev e bo genmê pileyek ew ê ku kualîteya wê ya baş be. Herçend bi babetê zêdetir girêdirayî ye bi Wezareta Bazirganî û Pîşesaziya Herêmê ve digel ya Iraqê bes ew yanî ew hemahengiyê me dike va wezareta hey ev melûmata me yê te ku Çunke genmê heye mutezerrir e, genmê heye tûşê heşerata bû, ritûbe ya ev e. Nirxa genmê bi pê muwasifatê ku Wezareta Bazirganiya Iraqê û Herêmê dadinê li 830 hezarî têtin. Îhtimala bigete 820, 810. Doktora, ji aliyê Encûmena Wezîrên Iraqê ve Wezareta Darayî bi nivîsarê hatiye agahdarkirin ku pereyê hazir biket, pereyê cûtiyaran hazir biket dema xwe da werbigirin pereyê genim. Salên çûyî de dema xwe de yê Kurdistanê nedida. Hîç pêşhateka nû heye, pêşveçûnek heye di vî warî de ku bizanîn di ev sala çawa bîtin di dema xwe de pereyî den? Ev haletê eger cenabê te mebesta te sala 2014 û 15 16 ev haletekî taybet bû hate çareserkirin û heme pare hate. Ew çareserî bû ev sala ye jî mebesta em yanî nêziktirîn wext ku li me rabûrî ya 2023 bû ya 22 yê bû ku cûtyarê me ew ê ku genmê xwe taslîmî sayloya kir dê heme parê wan yê hatiye serifkirdin û yê hatiye ser wergirtin. Dev ji diyara ve. Yanî em dişên bêjin bo ev salî şer heman şêwe dê bêtin, pare li nêziktirîn wext de dê hête serifkirin. Gelek spas. Doktora Zêde Mihemed, Rêvebera Planê li Wezareta Kiştûkal û Çavkaniyên Av. Spas bo amadebûna we.